Hesen Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Gel ya Kurdistanê Sûrî li stûdyo mîvanê min e. Rêz Hesen Salih bi xêr hatî. Serçava mamoste dilbixwîn. Te hatiye dixtor li Kurdistanê çavê te hinekî zeîf bûne selametî be berê her tiştî. Sax be walla ev berî 20 sala xwe pêşandana pêşiya berlemana Sûrî em hatine girtin sal û hinekî piştî wêne ev nexweşiya letxa sefra el çavê min î rastî xist niha piştî 20 sala guhesta çavê çepê. Selametî. Em hatine dipirsin. Selametî be, selametî be. İnşallah baş dibî. Min hez kir ji van êrişên îro dest bi vê yekê bikim, yanî bi pirsan bikim. Îro Kobanî hate bombarankirin, topbarankirin, hinek deverên din ên herêma Cizîrê jî. Ev çi ne kek Hesen? Çawa dikare rê li van êrişan bê girtin? Divê Kurd çi bikin ku ev êriş pêk neyên? Belê em tev tê de gihiştin ku piştî lotka Tehranê û piştî Soçî jî ew rûniştinê hene Tirk rişt bûn li ser ku plana xwe bimeşînin. Lê ji ber ku rê li ber we hate girtin nikaribin derbasî sînorê Kurdistana Sûrî bibin ewa hewldan ku Rehnika kesk bistêne ji Rûsa û standin û xuya dike di hindirû de jî ji Amerîkana jî dominin ji ber ku Amerîkan berê jî gotibûn rêveberiya PYD û Qasadê gotibûn divê hûn va kesê ne ji Kurdê Sûrî derxin ji bo yek levhatin ew proje Amerîkî herê serî levhatinek baş çêbibe ji bo çarçewa Kurdistana Sûrî Rastî weke dibêjê pêveçûna levhatinek berdewam yanî. Ev na hingî pêk neanîn mixabin û ew kiryarê way xirab jî revandin û girtin û binçavkirin û birçîkirin û bêşê giran yanî her tiştê xirab bi gelê xwe kirin. Ji bo wilo anha yanî ew plan dijî wana dimeşin. Lê ev hêrîşê ku Tirk dikin ew Tirk Weke me gotî bi teyareyê dron û bi topa jî gulebaran dikin deverê Kurdistana Sûrî dixwazin ew Kurdê mayî jî yanî ji welatê xwe hilweşên derxinî vala bikin yanî ev tê xwestin divê PYD û Qasadê vê plana Amerîkî bibine serî ku Kesê biyanî ê ne ji Kurdistana Sûrî derkevin her parçekî taybetmendiya wî heye. Gerek ew ji bo re xwe re kar bikin. Em ji ti parçî re gerek em rê nevekin ku destêwerdanê di aliyê me de bikin. Piştgiriya me ber bikin bes mesela biryarê û me bimeşên weke ku ew dixwazin yan planê dijmin bimeşên em vêna Baş e kek Hesen yani nakin yani. Eger ew Kurdên biyanî yanî mebesta te kî ne yanî yên PKK? PKK ê PKK ne ne ji Ê baş e eger em bi rastî kadroyên PKK li Sûriyê yani Rojavayê Kurdistanê tune bin wê Tirkiye êriş neke? Ev na yanî ev mehane behane weke gotî em ji destê Tirka derxin yani. Tirk em zanin go hişkere helwesta we xuya ye dibêjin kiyanekî Kurdî ku derê bê em Okay. Pabend pê nakin yani. Em ê hilweşênin. Em divê yekrêziya me hebe, em hevdû bigirin. Ji ber ku bi rastî jî wextê ku PYD evqa serpêhatî pê re çêdibin mesela dagîrkirina Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî û hê jî ders negirtî yanî divê daxiliya xwe paqij bike, hindurê xwe paqij bike. Ew çi bû ku ew proje Amerîkî herê serî proja ser bingehek siyasî paqij bûye berjewendiyê miletê Kurdistana Sûrî û ji alîkî dî ve li hevdû bikin ser nima tiştê ser rêveberiyê ser mesela leşkerî û rêveberîk nû ava bê li ser bingeha ser asayî weke ya meayirê navdewletî yani. Okay. Baş ez werim ev mesela ENKS Encûmena Niştimaniya Kurd Sûrî dixwazim destpêkê bizanibim weke Partiya Gel ya Kurdistanî Sûrî hûn ketine nava ENKSê? Bi rastî em weke dibê derbasbûnek nîvgulxo bû kurdî tê gotin. Ew hevalê me yê me yekîtî buare kir serkirdeya hevalê hejar an hatê de bû ew amade dibûn. Lê ev beşê me dî ê yekîtî Kurdistaniya azad ya me bû ew refd hebû ji bal hinek hevala. Veto dikirin yani. Veto dikirin û ew ne tişkî ne dirist bû yanî. Lê talî piştî ew Civîna Partiyê Encûmena Niştîmanî Kurdî li Hewlêrê ew weke dibêjê berê xwe dane çareserî dawî û ew ew pirsgirêk çareser kirin. Divê çareser bû yanî? Çareser bû. Yanî hûn êdî dikarin bêjin hûn beşek in yan hûn ê bibin beşek ji ENKSê? Em beşek in jê lê amadebûna me yî serrast bi fermî ji bo fermî wê di kongir de bê. Baş e. Ez werim ser kongrê. Di kongrê de mes tu siyasetmedarekî gelekî bi tecrûbeyî kek Hesen yanî bi salan tu siyasetê dikî, tu di zindanê de demeke dirêj zindanê Sûriyê de mayê, tu hatiye êşandin, îşkencekirin û tecrûbeyeke te ya siyasî heye. Çi ji ENKSê tê xwestin ku di vê kongreya xwe ya bê de çê bike? Çi guhertinan çê bike? Bi rastî wextê 2011 piştî wa xwepêşandanê Ferah yanî gelê Kurdistana Sûrî piraniya xwe em karin bê serê sedî not bi Encumena Niştîmanî Kurdî re bûn gotin ku ev nûnerê me ye. Û demekê baş meşî lê bi rastî jî ew kesê ku serkirdeyetiya komîtê encûmenê kirin yanî pabend nekirin bi tozika hindir û ya encûmena niştîmanî. Ya ku dibêje lazim e gerek guhertin çêbibê. Ew guhertin miletê me tev de dixwaze. Ne ji ber ku em bêjin baş in ya ne baş in. Taban selbiyat gelek hene û rixin jî li hene. Lê tev li wilo jî li gor tozika hindir û Nahiya esayî divê guhertin çêbibe yanî. Ev çima ye bi salan in ke eno ew tenê yanî karin berevaniyê bikin? Na em karin bêjin gelek têbînî ser we hene, gerek li xwe vegerin û gerek aslan xwe nedine pêş jî dema vê. Yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî divê pabendiyê bike bi tozgeha xwe yê hundir û programa siyasî yanî. Guhertinên sereke çi ne yên ku di ENKSê de pêwîst e Guhertinê sereke ev ev guhertina wek gotî guhertina Yani muessesatî çêbibê. İltîzam bê bibê inu ev muessesat in ne eşxas in yani. Ya dî jî ji aliyê siyasî ve li xwe vegerê yani. Dema ku em derbasî hemahengiya Sûrî bûn hingî demek bû. Anha îro hemahengiya Sûrî nema yani. Ew hemahengiya Sûrî yani. Belê belê. Ew îtîlafa Sûrî îro ew piştgiriyê wa nandoza ya û hêrîşî Efrînê kirin, dagirkirina Efrînê anha jî piştgiriya Tirka kirin ji bo deverê me me jî dagîr bikin. Tirk anha li wa qulip din. Ev rewşa nû gerek Encûmena Niştîmanî Kurdî û Îtîlaf xwe jî li xwe vegerin. Gelek ji kesê Îtîlafê dibêjin dibê Tirk li me qulip din. Tirk aslan destêwerdana xwe di Sûrî de kirin ji bo ku em cadê xwe yê Împeratoriya Osmanî vegerin ê ku digotin devera Helebê û devera Mûsilê ev ev ê dema dewleta Osmanî bû. Dixwazin vegerên yanî. Em rêj ber we bigirin, em hevdû bigirin, em saxlemî kar bikin ber qediya xwe de, em bixeydin ji ber qediya xwe. Çima wê îtîlaf zêdegaviya bike û xeyrî îtîlafê û û nûnerê me dê jî nakin. Em bêxweş pêşindana bikin, kongrê rojnavemane çê bikin, Rastiyê bêjin, berê ji bo bixeytîn, ber bêjin bê yani gelek cara hinek dibêjin dibê derkevin jî, ez dernakevim zû bi zû, lê ez ê rastiyê bêjim, ez ê pabendiyê bi qediya xwe bikim, ku xeydî ez ê derkevim jî. Ê baş e meselen hêza herî mezin di nava îtîlafê de Kurd in, ENKS ye. Lê sebeb çi ye ku ENKS helwesta wê yan jî gotina wê di nava îtîlafê de ne ewqas bihêz e, lawaz e? Ez bêjim ev xwe yek ji yanî divê li xwe lêvegerek çêbê Di vê kongrî de ev pabend bibe bi helwesta netewî kurdî yanî. Ey terefê ku hema ew wesîqa dibêjin wesîqakê îtîraf kirine bi heqê kurdan. Ka ew wesîqe kê xwe lê kiriye xwedî? Çima nûnerê me xwe lê nakine xwedî û dengê xwe bilind nakin nabêjin wela va îtîlafê îltîzam nekiriye û ne rast diştixilin û enu kurd tune li nav wan. Wê di kongra bê de ev pirsgirêk bê çareser kirin. Belê ev di hundirê encûmanê de partiya encûmanê ê serbixwe cada kurdî tev de jî li benda vî tiştî ne. Divê yanî encûman xwe nû bike ji wê bê li gor hêviyê milet yan ku wilo neke bi rastî milet evê me jî ji dûr dûre diherê. Gelekî spas mala te ava. Hesen Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Gel ya Kurdistanî Sûrî mîvanê min bûyî û hêvî dikim çavên te jî sax û selîm bin û tu sax û selîm vegerî Qamişlê. Her hebî. Zor spas. Serkeftin.